me. Bijî bijî apê me. Nav û dengê gelê me, saz û ziman karê me. Saz û ziman karê me. Serok û rêberê me, bijî bijî apê me. Bijî bijî apê me. Navê min Sêvê ye, em ji Meclisê Guhbel hatine vê derê, em hatine Şingal. Me şike ji ber serokatî çêkin, ev 25 sal in e serokatî girtiye weke weka vê rojê serokatî hate girtin em weka şermezar dikin heke li vê rojê de serokatî girtin û. Rastî jî yanî ew komplo nehî con me hatiye pêkanîn gelek hizb li nêv wê komployê de hadir bûn. Yanî rastî êd heka êzdî wan qebûl nekin yanî ew li wê derê hazir bûn. Yanî nedihêlan bêşmeta xortên êzdiyê ji êd piştî 2014 heke ber xwe dayîn. Yanî ew qebûl nekirin gotin ku em ê partiya Gomê yanî cemaetê partî yanî ew kirin heka êzdiya qebûl nekin weke hîmayî yanî iş êzdiya bê yanî gotin ku lazim e yek hebe ser we bisekin. Yanî ev qanûnê heke danîn yanî hezara hezar qanûna kêr û nekirin êzdiya qebûl nekir. Bes yanî partî çi kir şer li nêva ew şer çêkirin heke li nêva Êzdiya û û Iraqê û yanî em her du jî berdane yek û her wisa jî pêşmerga jî şerê me kir û heta şehîd li vê rojê de hatine dan û yanî bîtir nikarîn me bişkênin çi kirin çûne misteşfa. Çend qeweta xwe hemû kirin nikarîn me bişkênin çûn bi teyara û pêşmeta her her silaheka bêta bikaranîn li Êzdiya lê dilê xwe bûn vêca nikarîn vêca bi teyara hatin û bi pêşmeta şehîdiş ma ê xistin ê heke li Xanesorê û ê heke li misteşfê de şehîd ketîn û her wisa şehîdê heka ê fermanberên me asayîşê her wisa gelek nisa qala kê bikin kê nekin. Îro me meşek heye ji bo Rêber Apo ev 26 sal in Rêber Apo girtiye em ê li ber xwe bidin weke zarokê Şengalê. Hêviya me ew e em zarok Serok Apo derkevin û em careke dî bibînin. Nisrîn Dexîl Zorava ve me şike û keş ber serokatî me dest pê kira me xelkê Şingalê. Weke êşmêş agahî êş serokatî me nebihîste ne mehamî çine bar ne malbatê çête bar yanî me diviya em tiştkî serokê xwe bizanibin. Weke bû sala 26 jî weke girtiya em tiştekî jê nizanin ji ber mesele nehê codmeyê jî em vê rojê şermezar dikin û em xelk weke xelkê Şingalê mesele çi bikeve ser milê me û em çi pêwîst jî bê em ê ji serokatî re bikin û bi rastî em vê rojê şermezar dikin rojeka ne geleka baş e û roj naxweş e û me em weke xelkê Şingalê me jî meşik dest pê kiriye ji bona serokat. Daxwaziya me mehamiyet serokatî çine balê em tiştekî jê bizanibin malbat çête balê em tiştekî serokê xwe bizanibin ev daxwaziya me xelkê Şingalê bi taybetî jin. Serdar û rêzanê me. Partî enî û artêş, Apo serok û serkêş. Apo serok û serkêş. Derman kirin kul û êş, Serdar û rêzanê me. Serdar.